Weke em dibînin tim li Îranê yanî tundiyê li ser jinê tê kirin, mafê wê di gelek ciya de bin dixînin û bi taybet jî li Rojhilata yê Kurdistanê yanî em dibînin jinê Kurd li wir tim bin zext û zorî de nin hem ji alî xwendinê hem ji alî kar de. Yanî ew jinên li wir gelekî li wan teng hatiye û tundî li ser wan tê kirin û wekî din jî destdirêjî wek em dibînin ev bûyera vê taliyê jî çêbû kuştina Jîna Emînî yanî ev bûyer bi rastî hişt hemû jinên li Îranê hem Kurd jî hem jinên li Îranê hem li li dewletê din giş li yanî li hemberî vî Vî tiştî rabûne li ser piya. Em bi hêvîn in ku li hemû çar perçeyên Kurdistanê jî ev tişt pêk bê û jinên Kurd azad bibin. Ji xwe bengawaziya me ji hemû saziyên ku parastina mafê jinê dikin ku li hemberî vê tundiyê ew jî li piyan rabin û mafê jinê yanî bi dest bixînin. Yanî her tişt em dibînin ber çava derbas dibe. Lê gelek gelek sazî ya gelek dever em dibînin bêdeng dimînin li hemberî vê tundiyê. Em bi hêvîn in ku hem jinên Kurd jî hem hemû jinên cîhanê li hemberî vê tundiyê rabin û bi hêvîn in jî ku hemû jinên cîhanê bi azadî bijîn. Ew kuştina ya jinê ya li Îranê ya Rojhilatê Kurdistanê de ev bi rastî ev gava hatî kirin ji bo qirkirina û tunekirina jinê ji bo kêmkirina û lawazkirina rola wê di hundirê civakê de. Em di vê di vê xalê de em bangî dewleta dikin ku ji bo li ser vê xalê de kar bikin. Ji ber ev kêmkirina di hundirê civakê de heger bê domankirin de bi rastî wê tişkî gelekî nexweş di aliyê jinê bê bikaranîn. Ji ber ku jin gelek tişt hundirê civakê de kiriye. Heger em em neştixilin û doza mafê xwe nekin ev tişt wê bê domankirin û yanî tenê jî ser qirkirina ser aliyê jinê de ji aliyê heger por hatibe qusandin jî ji aliyê dengê ku bigihîne dewletan de.